Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê PD biryara buhakirina nirxê kirê yê hêlata xelkê ji 5 ta 75 lêreyan ji nû ve derxist. Lê ajokarên heman hêlê ji çend mehan ve kirê buhatir kirine û qelem bi tenê welatî didin. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê piraniya xelkê gazindan ji bo buhabûna kirê ya otomobîlên veguhestina xelkê di nav bajêr de dikin û dibêjin ajokar bêserûber û ji ber xwe ve kirê bilind dikin û destnîşan dikin. Ji derna xwecihî ji bajarê Qamişlo belav kirin ku şaredariya bi ser PYD ve li Rojavayê Qamişlo biryara pirkirina nirxê kirê yê hêlata xahilêliyê ji 5 ta 75 lîreyan ji nû ve derxistiye. Tevî ku ajokarên heman hêlê ji çend heyvan ve kirê bilindtir kiribûn. Heman ji deran tekeskirin ku ji beriya sê heyvan ve piraniya ajokaran kirê kirine 75 lîre û di piraniya caran de 100 lîreyên Sûrî werdigrin û 25 dî jî bi behaneya tunebûna pareyên hûr li xelkê ve nagerînin û ajokar tu pabendî bi biryarên şaredariya PYD ve nekirine. Hejmareke çalakvanan di vê derbarê de belav kirine û dibêjin diyar e şaredariya PYD di xeweke dirêj de bû û nû ji xewa xwe radibe, tevî ku ew baş dizane ajokarên hêla hilêliyê nirxê veguhestina siwaran ji demeke dirêj ve kirine 100 lîre bê ku li wan vegerin û ew şaredarî nikare biryarên xwe bi cih bike di encam de xelkê kar û çûn û hatina wan bêhtir e, raserî zirareke mezin tên û hindî jî nivîsandine ku şaredariya PYD bi xwe jî pêwîstiya wê bi komîteke lîkolîn û çavdêriyê heye û gendalî di nav de pir bûye û ew nikarin xizmeta xelkê bikin.